Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin. Salat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mustafa bin û salat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana, Xuda Eze we Cella însan û cin çê kirina ji bona ku ji Xuda re îbadet bikin, ji bona ku Xuda nas bikin. Yek ji îbadet limêj e. Gelî misilmana berî ku miho limêj bikê hinek tiştê sunet hene, yek jê sunete miho azan bidê, yek jê jî sunete miho qamet bikê. Piştî ku miho kete nava limêjê de û miho dest bi limêja xwe kir, hinek tiştê ferz hene û hinek tiştê sunet û hinekê bi xêr hene. Gelî misilmana azan sunet a. Wextê ku mesela ji bona limêjê azan hate xwendin, yê ku hisa azanê dikê sunet e weke muezin ew jî bêjê. Mesela muezin dibêjê Allahu Ekber, Allahu Ekber, yê ku hisa azanê dikê sunet e ew jî bêjê Allahu Ekber, Allahu Ekber. Mesela muezin got Eşhedû en la îlahe îllallah yê got Se'd dikê sunete ew jî bêjê Eşhedû en la îlahe îllallah. Muezin got Eşhedû enne Muhammeden Resûlullah yê got Se'd dikê sunete bêjê Eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Muezin got Heyye ales-selah yê got Se'd dikê yê bêjê La hewla we la quwwete îlla billah. Go heyye alel felah, yê go sa dike yê bêjê la hewla we la quwwete illa billah. Allahu ekber, Allahu ekber dîsa sunete yê go sa dike bêjê Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah yê go sa dike jî sunete bêjê la ilahe illallah. Di limêja sibehê de muezin piştî Heyye alel felah dibêje Es-salatu xeyrun minen newm. Dibê limêj ji xewê diha bi xêrtir e. Êdî wextê ku miho Se'dkê vê gotina wî Se'dkê sunete ku miho bêje Sedeqte we bererte. Te rast got. Mana Allahu Ekber çi ya? Yanî Xuda ji her tiştî meztir a. Di azanê de çar care muezin dibêje Allahu Ekber. Xuda ji her tiştî meztir a. Muezin dibêje Eşhedû en la îlahe îllallah dibêje ez şahdebûnê didim ku ji Xuda pê ve ti îlah nînin. Dibêje Eşhedû enne Muhammeden Resûlullah, Ez şahdebûnê didim Muhammed Resûlê Xuda ye. Dibêje Heyye ales-selah, Werne limêjê. Heyye alel-felah, Werne xilaskirinê. Û zaten di limêja sibêh de got bê Es-selatu xeyrun minen-newm, Limêj ji xewê diha bi xêrtir e. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Xwedê ji her tiştî meztir e. La îlahe îllallah, nînin ti îlah ji xeynî Allah pê ve. Yanî ti kesê ku layiqî îbadet bin tunin ji xeynî Allah pê ve. Allah layiqê îbadet e, ji wî pê ve ti kesê layiqê îbadet tune ne. Piştî ku azan hate xwendin sunneta yanî ji bona limêjê berî miho limêj bikê miho qamet jî bênî. Qamet jî wiha ye, miho dibêjê, Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed, Allahu ekber Allahu ekber, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, heyye ale's-salah, heyye alel-felah, qed qametis-salatu, qed qametis-salah, Allahu ekber Allahu ekber, la ilahe illallah. Qamet jî miho anî, êdî mihoyê li mêja xwe kê. Mesela li mêja nîvroya mihoyê berî ku miho vê li mê niyeta xwe jî bênê xêr e ku miho wiha bêjî amentu duasî bixwînî. Tê berî ku niyetê bênin amentu dixwînin. Dibê amentu bîllahî we melaîketihî we kutubihî we rusulihî we lyewmil axirî we bil qederî xeyrihî we şerrihî mînallahî teala wel ba'su ba'del mewtî heqqun eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden ebduhu we resuluhu. Mana wê yanî amentu bîllahî min îman bi Xwedê aniya. We melaîketihî bi melaîketê Xwedê aniya, we kutûbihî bi îman bi kitabê Xwedê aniya, we resûlihî bi îman bi pêxemberê Xwedê aniya, wel yewmil axirî bi îman bi roja qiyametê aniya, we bil qederî xeyrihî we şerrihî mînallahî teala mi îman bi qederê aniya, qedera xeyr û şera her du jî ji teref Xweda ve na, wel be'su ba'del mewtî heqûn Piştî ku miho mir, careke dî mihoyê sax bê, mihoyê çê heşrê, ew jî heq a. Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden ebduhu we resûluhu. Ez şahdebûnê didim nînin ti îlah ji xeynî Allah pê va û dîsî şahdebûnê didim Muhammed ebdê Xuda ya û Resûlê Xuda ya, pêxemberê Xuda ya. Miho ev dua jî xwend, êdî miho niyeta xwe li mêjê ênî. Mesela li mêja nîvro ya yê bê ji bi tenê li mêj dikê, yê bê min niyeta dikim çar rekat ferza li mêja nîvro eda dikim, Allahu Ekber. Wextê got Allahu Ekber ev niyeta yanî tekbîra îhramê ye kete nava li mêjê de. Piştî ku ev tekbîra îhramê anî, berî ku eûz û besmele bixwênê, dîsî sunet e ku vê duayê bixwênê, Wecehtu wechîye lîllezî feteres-semawatî wel-erda henîfen muslîmen we ma ene mînel muşrikîne înne salatî we nusukî we mehyaya we mematî lîllahî rabbîl alemîne La şerîke lehu we bî zalîke umîrtu we ene mînel muslimîn. Mana wê, Wecehtu min berê xwe da, wechîye min wecehtu wechîye min berê xwe da, lillezî bal wî Xwedayê, feteres-semawatî wel-erda ku erd û asîman xuliqandine. Henîfen ez ji temamê dîna vegereha ma bal dînê îslamê ve, muslîmen. Yanî min meyla xwe daye Îslamê. Wa ma ene mînel muşrikîne, ez ne ji muşrikan me. Înne selatî muheqeq li mêja min, we nisûkî îbadetê min, we mehyaya saxbûna min, we mematî mirina min lillahî ji Xuda re ya. Ew Xudayê ku Rebbil Alemîn e, Rebbê alemê ye. Ji xeynî Xudayê pê ve ji her kesî re tê gotin alem. La şerîke lehu, şirîk ji Xuda re nînin, heval ji Xuda re nînin, we bîzalîke umîrtu, bi vê ez hatime emir kirin, we ene mînel muslimîn, ez ji misilmana me. Yanî ez misilman im. Berî ku miho eûzû bîllahî mîneşşeytanîrrecîm bêjê, sunet e miho vê duayê jî bixwênî. Ema yekî ku niyeta xwe anî li mêjê û got Eûzû bîllahî mîneşşeytanîrrecîm hew karê vê duayê bixwînê. Yanî wextê wê xilas dibê. Piştî ku wecehto jî xwend êdî yê Fatîha xwe xwînî. Mesela Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillahî Rabbil alemîn Errahmanirrahim Malikî yewmiddîn Îyyâke na'budu ve îyyâke nesta'în Ihdina's-siratal mustaqîm Siratal-lezîne en'amte aleyhim Gayril mağdûbi aleyhim veled-dâllîn Amîn. Fatîhe xwend, piştî Fatîhê suneta sûretekî jî bixwînî. Mesela Qul huwallahu ehed ji ber e sunete bixwînî her du rikatê pêşî de. Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ehed Allahus samed lem yelid ve lem yuled ve lem yekul lehu kufuwen ehed. Piştî ku Fatîha xwe xwend sûretek xwend êdî yê bê Allahu ekber çê rikûî. Wextê ku çû rikûê, sunete sê cara bêjê, di rikûê de bêjê, Subhana Rabbiyel Azîm. Yanî sê cara bêjê, Subhana Rabbiyel Azîm. Yanî Subhan paqijbûnî ji temamê kêmayiya ji wî Xwedayê ku mezin e re, yanî ji Xweda re bê. Piştî ku sê cara ku Subhane Rabbiyel Azîm êdî yê ji rukû'ê re bê, yê bêje Semi'allahu lîmen hemîdeh. Piştî ku rabû yê bêje Rabbena lekel hemd. Wextê ku çû secdê, di secdê de jî sunete bêje Subhana Rabbiyel A'la. Yanî sê care bêje Subhana Rabbiyel A'la. Paqijbûnî ji temamê kêmayiya ji wî Xwedayê mezin re bê. Piştî ku yanî ev dua kirin, tê tê mesela êdî di rikata dua de miho tehiyatu dixwînê. Yê bêje Ettehiyyatu, elmubarekatu, esselawatu, etteyyibatu lîllahî, esselamu aleyke eyyuhennebiyyu ve rahmetullahî ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahis-salihîna. Eşhedû en la îlahe îllallah Ve eşhedû enne seyyidena Muhammeden Rasûlullah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahîme ve ala ali İbrahîme ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahîme ve ala ali İbrahîme Fil alemîne inneke hemîdun mecîd. Tehiyatu û salî barik duasî yê xwênê. Di li mêja em bêjin li mêja sibihê bê ji serê ettehiyatu heta inneke hemîdun mecîdun mihwê xwênê. Ema weke li mêja eşayê, li mêja nîvro, li mêja esrê yê ku du tehiyat dua de hena. Di tehiyata pêşî de Allahumma salli ala Muhammedin heta wê dê suneta. Ema di tehiyata dua de Allahumma salli ala Muhammedin ferz a wê dî jê û pê de suneta. Yanî li mêja ku du tehiyat tê de hena, mesela li mêja nîvro, esrê, mexrebê, eşayê, piştî tehiyata ewil Allahumma salli ala Muhammedin mihoyê bêjî û xilas. Ema di tehiyata dua de, tehiyata sonê de heta inneke hemîdun mecîd mihoyê bêjî. Û di limêja sibihê de xwendina qunûtê jî sunet e. Mesela limêja sibihê miho kir, miho çû rukû'ê û ji rukû'ê wextê got miho got Semi'allahu lîmen hemîdeh, Rabbena lekel hemd, sunet e miho qunûtê bixwînî. Qunût jî wiha ye, Allahumma hdînî fî men hedeyte we afînî fî men afeyte we tewellenî fî men tewelleyte we barik lî fî ma a'teyte weqînî şerre ma qedeyte fe inneke teqdî we la yuqda aleyke we innehu la yezillu men waleyte we la ye'izzu men adeyte tebarekte Rabbena we tealeyte felekel hemdu ala ma qedeyte estagfiruke we etubu ileyke we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi we sellem. Yanî ev jî sunet e miho bixwînî. Piştî ku miho xwend û tehiyeta xwe xwend, mihoyê çikê? Mihoyê selam dê. Selam jî Esselamu aleykum we rahmetullahî. Miho selam da, miho ji nava li mêjê derket. Piştî ku miho ji nava li mêjê derket, ne ku êdî hema miho rabê ser xwe û herê. Sunet em hoş xwe re dua bikê, em ho zikir bikê. Hinek zikirê kin em ê bêjin. Mesela piştî ku em ho li mêj kir tesbîhê ku em ho bidê, em ho sê care bêjê Estagfirullah, Estagfirullah, Estagfirullah. Sê care xwe ma îstîxfara xwe got. Miho bêje Allahumma entes selamu we minkes selamu tebarekte ya zel celalî wel îkram ala rasulîna salawat. Wê dî miho bêje Allahumma salli ala seyîdîna Muhammedin we ala alî seyîdîna. Muhammed. Payra miho bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallahu wellahu ekber we la hewla we la quwwete îlla bîllahil alîyyil azîm. Êdî piştî ku miho ev got, Eûzûbîllahî mîneşşeytanîrracîm, Bismîllahîrrahmanîrrahîm, Elhamdulîllahî Rabbîlalemîn, miho Fatîhê bixwînî. Piştî Fatîhê miho zanibê Ayetilkursî miho bixwînî, miho zanibê miho Şehîdallahu bixwînî, miho Qul huwallahu ehed bixwînî, Qul eûzû bi Rabbil Feleq bixwînî, Qul eûzû bi Rabbin Nas bixwînî. Piştî ku miho Qul eûzû bi Rabbin Nas jî xwend, Suh û sê car em ho bêjê Subhanallah, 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 Subhanallah suh û sê car em ho bêjê. Payr em ho bêjê Elhamdulillah ew jî suh û sê car e. Payr em ho bêjê Allahu Ekber suh û sê car em ho bêjê Allahu Ekber, Allahu Ekber ev bû 99. Ji bo neya sedî sedî mo bêje Allahu Ekber kebîren Allahu Ekber kebîren min kullî şey'in Xwedê Teala ji her tiştî meztir a, miho ew got, êdî miho bêje La îlahe îllallahu wehdehu la şerîke leh lehul mulku we lehul hemdu we huwe ala kullî şey'in qedîr. Êdî miho bêje Bismillahirrahmanirrahîm Subhana Rabbiyel Aliyyil A'lel Wehhab yan vê ayetê bixwînî yan jî miho ji bêjê Rabbena teqebbel minna inneke entes semî'ul alîm yanî ayetekê bixwînî destê xwe bilind bikê. Piştî miho destê xwe bilind kir miho ji xwe re dua bikê. Pêşî miho hemdê Xuda bikê miho bêjê Elhemdulîllahî Rabbil Alemîn Wesselatu wesselamu ala Resulina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Hemdê Xuda bikê, selata ser Pêxember aleyhî selatu wesselam bidê û pey ra êdî miho dua bikê. Çi ku Pêxember aleyhî selatu wesselam gotiye piştî we li mêj kir, hemdê Xuda bikin, selata ser Pêxember bidin û ji xwe re dua bikin. Mesela duayê ku miho duayê ku pêxembera kirin miho wa dua bikê. Tê mesela di dua de dua yanî miho hewceyiyê xwe ji Xuda dixwazê. Dua ew in. Îhtiyaciyê miho çi bê miho wê îhtiyaciya xwe wê hewceyiya xwe ji Xuda dixwazê. Xuda Azze we Celle gotiya, Ve îza se'eleke îbadî ennî fe innî qerîb, ucîbu da'wete da'î îza da'anî felyestecîbû lî welyu'mînû bî le'ellehum yerşudûn. Gotiye ya Muhammed wextê ebdê min pirsa min ji te bikin ez î muheqeq nêzî wan im. Yanî wextê bê ka Xuda nêz e dûr e ez î nêz im. Însanekî ku ji min dua bixwazê ez cewaba duayê wa didim. Bila ew jî biya min bikin, bila îmanê bi min bênin, da qene riya rast bibînin. Pêxember aleyhî selat weselam jî gotiya, Ud'ullaha we entum muqînûne bil îcabetî. Gotiye ji Xwedê dua bixwazin û bila baweriya we bi qebûlkirina wa dua jî hebê. Êdî mesela mihoy ji Xwedê dua xwazê. Mesela Pêxember aleyhî selat weselam ev dua dikir, Rabbena atina fid-dunya heseneten we fil-axireti heseneten we qîna azaben-nar. Digo ya Rabbî tu di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me û tu me ji ezabê êgir muhafeze bikî. Mesela Hezretî Îbrahîm wiha dua dikir. Digo Rabbî cealnî muqîmes-salatî we min zurrîyetî Rabbena we teqebbel dua. Rabbena iğfir lî we lî walîdeyya we lîl-mu'minîna yewme yeqûmul hîsab. Digo ya Rabbî tu me û zurîyeta me bigerînî ji wan Ya Rabbî tu min û zurîyeta min bigerînî ji wanê ku limêj dikin û li ser limêja xwe dewam dikin. Ya Rabbî tu duayê min qebûl bikî. Ya Rabbî tu min û dê û bavê min temamê misilmana efû bikî roja qiyametê. Mesela Hezretî Adem û Hezretî Hawa wiha dua kirin. Digo Rabbena zalemna enfusena we in lem texfir lena we terhemna lenekunenne minel xasirîn. Digo ya Rabbî Digo me zilm nefsa xwe kiriya, eger tu me efû nekê, tu rehmê li me nekê, em ê bigerina ji wanê ku xisirîna. Yanî wa jî ji xwe re dua dikir, digo ya Rebî. Tu rehmê li me bike, tu me efû bike. Mesela Hezretî Yûnis got La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mine'z-zalimîn. Got ya Rabbî ti îlah ji xeynî te pê ve ti îlah nînin. Tu ji temamê kêmaya paqijî min zilm li nefsa xwe kiriye. Xwedê Teala ew jî ji tengayiyê xilas kir. Yanî însanekî vê duayê bike înşallah çi tengayiyê wî hebin yê xilas bê. Mesela Hezretî Yûsuf dua kiriya gotiye Rabbî tewefenî muslimen we elhiqnî bis-salihîn. Gotiye ya Rabbî tu min misilman bimrênê tu min bigihênê saliha. Hezretî Îbrahîm dîsî got, Got ya Rabbî, tu bikê ku ev evanê ku di pey min re, di pey me re tên, ku bi qencî behsa me bikin. Yanî evane hemû ji Xwedê dua xwestina. Mesela di pişta Quranê de tê wextê xitma Quranê ku miho dixwînî dua di wir de jî hene. Dibê Allahümme tahir qulubena ya Rabbî tu qelbê me paqij bikî, ya Rabbî tu eybê me veşêrî, ya Rabbî tu şîvayê ji nexweşiyê me re bişênî, ya Rabbî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bikî. Yanî êdî bê yanî çi dua ji miho re lazim bê, çi hewceyiyê miho hebe, miho ji Xuda bixwazê û di pey re jî wextê ku miho hewceyiyê xwe xwestin, dîse miho bêjê hemd ji Rebbê alemê re bin û selat û selam ji ser pêxemberê rehmetê bin, înşeallah ew duayê miho bikê yê qebûl bin. Piştî ku miho dua xwe kir û miho got amîn, dîsê suneta mesela Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed miho selata ser pêxember aleyhî selatu ve selam bidê, tê niha bi cimat wextê ku didin wiha dibêjin yanî duake xweş e, Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve dewa'in ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesîra. Dibe ya Rabbî selat û selama bidê li ser Pêxember aleyhî selat û selam bi qasî êş û û dermanê êşa. Bi'adedi kulli da'in ve dewa'in qasî hijmara çiqa nexweşî û tedawiya û yan dermanê wa nexweşiya, bi'adedi kulli da'in ve dewa'in ve barik ve sellim Tî tu bereketê û tu selametê jî bi ser de bişênî. Piştî ku miho evan dua kirin, înşeallah duayê miho qebûl dibin û li mêja miho jî meqbûl dibe. Yanî miho li mêj dike, miho diçe huzûra Xuda. Ê wextê ku miho çû huzûra Xuda, miho tiştekî ji Xuda jî bixwaze. Zaten ser li mêjê de ku em Fatîhê dixwînin, Fatîhe bi xwe jî weke dua ye. Yanî mesela em dibêjin Elhemdulîllahî Rabbîl Alemîn, hemd ji Rabbê alemê re bin. Yanî hemd wesf û pesnê qenc ji Xuda re bin. Ew Xudayê ku Rehman û Rehîm e, rehmê li her kesî dike, li axretê jî rehmê li misilmana dike ema li kafira wa nake, xezebê li wa dike. Malikî yewmiddîn, Xwediyê roja qiyametê. Em dibêjin Îyyake na'budu we îyyake nestaîn. Ya Rabbî sada em ji te re îbadet dikin. Kesî nakine hevalê îbadetê te, ortaqê te di îbadet de. Em sadece ji te re îbadet dikin, we îyyake nestaîn, sadece em ji te alîkariyê dixwazin. Ihdîna sîratel mustaqîm, tu berê me bide ser riya rast. Tu me li ser riya rast bihêle. Sîratel lezîne en'emte aleyhim, riya wayê ku te ni'met li wa kirine. Gayril mexdûbî aleyhim, neyê ku xezeb li wa hatiye kirin. Weleddalîn neyê ku çûne dalaletê jî. Yê ku xezeb li wa hatiye kirin mufesir dibêjin Yehûdî ne, Cihû ne, yê ku çûne dalaletê jî Filih in. Yanî ne riya wa. Belkî tu berê me tu me sabit bihêla, berê me bide riya rast, riya wa yê ku te ni'met li wa kirine, ku pêxember in, hevalê pêxemberan e, yê ku di riya pêxembera de dimeşin e. Ne riya wayê ku xezeb li we hatiye kirin ku cihû ne û ne riya wayê ku çûne dalaletê ku filih in. Yanî wextê ku mo hal û ji xwe re limêj bikî înşeallah mihoy feydê ji wê limêja xwe bînê. Yanî dua mesela însanekî zarokê wî nebin ji Xuda ewladekî salih bixwazî. Însanekî feqîr bê ji Xuda mal bixwazê. Însanekî nexweş bê şîfayê ji Xuda bixwazê. Însanekî deyndar bê. Wilo sehlayiye ku deynê xwe eda bike ji Xuda bixwazê. Însanekî ku di siqintiyê de bê, ferhayiyê ji Xuda bixwazê. Bê ya Rebî tu min bêxê ferhayiyê de. Însanekî em bêjin çi hewceyiyê wî hene, wê hewceyiya xwe ji Xuda bixwazê, Xuda Eze we Cella yê cewaba wî duayê wî dê. Ew tiştê ku dixwazê, Xuda yan eynî yê wî tiştî diyê de, yan jî Bi qasî wa duayê ku kirin yê belakê ser dê alî yan jî li axretê yê mukafat bidiyê de. Yanî ew duayê ku dikê boş naçê. Mesela Hezretî Eyûb î nexweş bû ji bo nexweşiya xwe dua kir. Got Rabbî ennî mesenye durru we ente erhemur rahimîn. Got ya Rabbî derd bi min ketiya ez nexweş ketime ehew karim ji te re îbadet jî bikim. Tu merhemetliyê merhemetliyayî. Ya Rebî tu li min werî rehmê. Xwedê Teala lê hate rehmê. Tê Hezretî Yûnis wextê kete nava behrê de, kete nava masî de û şev bû, dua kir. Got, La îlahe îlla ente subhaneke înnî kuntu mine zalimîn. Ev dua kir, Xwedê Teala ji wê de xilas kir. Hezretî Adem wa xeta kir, bê emriya Xuda kirin tê dibê darek bû jê xwarin, poşman bûn, xwe avêtine Xuda. Xwedê Teala efû kirin. Pêxember aleyhîsselam qenciya dinyayê û axretê her du xwestin. Got ya Rebî tu di dinyayê de jî qenciyê bide min, di axretê de jî qenciyê bide min û min ji ezabê êgir muhafeze bike. Hezretî Îbrahîm got ya Rebî tu me bigerênê ji wanê ku li mêj dikin û ser li mêja xwe dewam dikin. Ya Rebî tu duayê min qebûl bikê. Ya Rebî tu me efû bikê, tu dê û bavê me efû bikê, temamê misilmana efû bikê roja qiyametê. Yanî evana pêxembera û mesela Hezretî Yûsuf tey got, got ya Rebî tu min misilman bimrênî. Yanî heta son nefesê jî bila îmana min hebê û piştre jî tu min bigihînî însanê salih. Yanî pêxemberê Xuda hemûa ji Xuda dua xwestine. Êdî em jî em evê ku di riya pêxembera de dimeşin em jê ji Xuda bixwazin. Xwedê Teala çiqa em hoş Xwedê bixwazê bêhtir keyfa Xwedê tê. Yani çiqa em hoş Xwedê dixwazê bêhtir keyfa Xwedê tê. Çunku wextê ku em hoş Xweda dixwazê em hom mezinatiya Xweda didê nîşandan. Em ho dibêjê Xwedê Teala î mezin a û em ho kêmayiya xwe jî dielimê. Em ho dibê ema kêm in, kêmayiya me haya, ema zeîf in, em hewce ne. Em ji Rebbê xwe dixwazin. Ê çiqa ku miho ji Xuda bixwazî, Xuda tiştê ku miho xwestî, yanî her însan, çiqa însanê ku hene, her yekî tişta ku jê re lazim, wextê ku ji Xwedê bixwazî û Xwedê bidê we, ji milkê Xwedê kêm nakê. Mesela, tu derziyê bêxî nava behrê de û ji behrê derxê wê derziyê. Ew derzî çi avê ji behrê kêm dike? Kêm nake. Yanî temamê însan e ji ewil heta axir ji Xwedê bixwazin bê çi ji wa re lazim e û Xwedê her yekî jî tişta ku xwestin bidê wa ji milkê Xwedê kêm nabe. Êdî ji ber wê yekê Xwedê Teala dibê bixwazin. Wextê ku di di ayetekê de dibêje Xwedê Teala dibê eger ku ne ji duayê we bana ma çi qîmetê we hebû? Yanî bi dua miho qîmetlî dibî. Yanî wextê miho ji Xwedê dixwazî qîmetê miho çêdibî. Keyfa Xwedê ji miho re tê. Pêxember aleyhîsselam jî gotiye dua bi xwe îbadet e. Yanî te te limêj kir û te destê xwe bilind kirin û te zarzar bar Xuda ve kir, te hemdê Xuda kir, te selat ser pêxember anîn û te ji xwe re ji bo dinya xwe û ji bo axireta xwe te dua kirin. Weke ku te îbadet dikê, weke ku te limêj dikê. Heta dibê dua mîjiyê îbadet a, xulasa îbadet a, ozê îbadet a. Ema wextê ku miho dua kirin jî gerek baweriya miho bi qebûlkirina wa dua hebe yanî miho bêjê Xwedê Teala yê wa qebûl kê. Ne ku miho bêjê tê weke hinek carna dibêjin dibê ka ji me re em hîviya dua dikin dibê ma ka em feqîrê Xwedê çi ma duayê me qebûl dibin. Halbikî miho ji Xuda bixwazê Xuda Yê dêm ho, Xwedê Teala gotiye bixwazin ez ê dime wa. Êdî Xuda Azze we Cella zarokê ma salih bike, Xuda Azze we Cella miriyê ma efû bike, Xuda Azze we Cella rehmê li dêwbavê me bike û zarokê me salih bike û Xuda di dinyayê de jî û di axretê de jî qenciyê bide me û me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.